Ji panoramaya heftane dem baş binêrê nêja. Em bi geşedanên girîngên heftane li pêşberî we ne. Dewleta Tirk bi hevkariya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK li dijî heremên Metina, Zap û Avaşînê yên Herema Kurdistanê di hevdê Nîsanê da êrişeke nû da dest pê kirin. Balkêş ev êriş piştî hevdîtina Serokwerîzîrê Herema Kurdistanê Mesrûr Barzanî ya di 15 Nîsanê da li Stenbolê bi Serokkomarê AKP Tayyip Erdoğan ra dest pê kir. KCD, DBP, TJA, HDP, dayikên aştî û gelek rêxistinên sivîl li Amedê bi daxuyaniyekê êriş şermezar kirin û bank li tevahiya Kurdan kirin ku li dijî şerê dewleta Tirk ku bi hevkariya PDK dike xwedî helwest bin û bertek nîşan bidin. Hevserokên Kongreya Netewiya Kurdistanê Kenekê Ehmed Karamus û Zeynep Murad jî êriş şermezar kirin û bank li PDK kirin ku hevkariya xwe ya bi dewleta Tirk re bi dawî bike. Serokkomarê Iraqê Berhem Salih jî diyar kir ku êrişên dewleta Tirk ên li ser başûrê Kurdistanê gefeke berçav e li ser ewlekariya neteweyî û destnîşan kir ku êrişên dewleta Tirk bi tu awayî qebûl nakin. Li aliyê din gelê Kurd û dostên wan li gelek navendên Rojava û başûrê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, Ewropa û Rusyayê êriş şermezar kirin. Dîsa li paytexta İngîlistan Londonê ciwanan li dijî êrişan li pêşiya nûnertiya PDK çalakî li darxistin û hatina Mesrûr Barzanî ya İngîlistanê şermezar kirin. Li Şengalê jî hemwextê êrişên dewleta Tirk, artêşa Iraqê jî kete nav liv û tevgereke nû. Artêşa Iraqê di 18 Nîsanê da li komelgeha Digorê ya bi ser nahiya Sinûnê derdora noxteya asayişa Êzîdxanê ya di ketina Digorê da dorpêç kir. Artêşa Iraqê li ser asayişa Êzîdxanê fers kir ku dest ji noxteyên xwe berdin û teslîmê artêşê bikin. Li ser vê yekê di serî da dayîk û ciwan gelê Şengalê ji bo piştgiriyê berê xwe dan Digorê. Dayîk û ciwanan diyar kirin ku ew ê li hemberî êrişan paş ve gav neavêjin û ew ê tevî asayişê li ber xwe bidin. Êrişên Tirkiye û qewmên girêdayî wê yên li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê didomin. Balafireke bê mirov û biçek a Tirkiyeyê di 20 Nîsanê da li ser rêya di navbera gundên Êdix û Textik ên li başûrê bajarê Kobanê erebek hedef kirt. Di êrişê da sê endamên YPG jiyana xwe ji dest dan. Dîsa gundên Asûrî Tiltewr û Tildemşîç ên Tiltemirê jî hatin bombekirin û li gundê Demşîçê sê kes birîndar bûn. Dewleta Tirk a di 22 Nîsanê de navenda bajarê Kobanê topbaran kir, li gorî agahiyên hatin bi destxistin, 4 topên obîsê ketine taxa Kaniya Kurdan û kolana 48 ên bajêr. Di 20 Nîsanê de polîsan li Amedê bi ser gelek malan de girtin. Di serdegirtinan de polîsan hevşeredarên berî jî di nav de gelek kes binçav kirin. Dîsa polîsan li Dêrsimê di çarçoveya lêpirsîneke ku ji aliyê serdozgeriya Komariya Dêrsimê ve hatibû destpêkirin, li bajar bi awayekî hemwext bi ser malan de girt û 4 kes bi îddiaya endamtiya rêxistinê binçav kirin. Li Amedê di çarçoveya lêpirsîna serdozgeriya Amedê de 66 kes bi hêceta pîrozbahiya Newrozê di 15 Nîsanê de hatibûn binçav kirin. Ji van 66 kesan 62 kes hatin berdan û 4 kes jî ji aliyê dadgehê ve hatin girtin. Di çarçoveya lêpirsîna Kobanê ku serdozgeriya Komariya Enqerê daye destpêkirin de di 12 Nîsanê de li 13 bajaran ji 91 kesan ku derbarî wan da biryara girtînê hatibû dayîn 48 jê hatibûn binçavkirin. 48 kesên ku dema binçavkirina wan hate dirêjkirin hêj jî di bin çavan dene. Polîsan li navçeya Bazî da Agiriyê jî di 22 Nîsanê da bi ser malan da girtin û sê endamên DBP û HDP binçavkirin. Polîsan piştî serdekirtina malan bi ser avahiya rêxistina HDP Bazîdê de jî girtin. Bi münasebeta yekê gulanê cejna karkeran a cîhanê di serî da li Stenbol, Enqere, İzmir, Amed, Van,
Dêrsim jî di nav de li dihan navendan meş û mîtîng de werin lidarxistin. Di ser weşana Rojnameya Kurdistanê de 124 sal derbas bûn. Piştî avakirina Kurdistanê, kevneşopiya çapemeniya Kurd li Şam, Silêmanî, Mehebat û herî dawî li Stenbolê berdewam kir. Piştî tekoşîna tevgera azadiyê pêş ket, di rojnamegeriya Kurd da pêngaveke nû dest pê kir. Bi vê pengavê kevneşopiya çapemeniya azad bi rojname, kovar, televizyon, ajans û radyoyan tora xwe li cîhanê belav kir. Ev tor tevî hemû zext û astengiyan mezin dibe. Bi vê münasebetê li gelek navendan rojnamegerên Kurd vê rojê pîroz dikin. Çalakiyên nobeta edaletê yên malbatên girtiyan li Amed, Wan, İzmir û Stenbolê berdewam dikin. Malbat li Baro, li pêş etliyeyê, li pêş girtîgehê û li pêş saziya tiba etlî daxwazên xwe tînin ziman. Belê temaşevanên hêja, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bi geşedanên nû hefteyekê din jî bihevre bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê malpera rû YouTubeê ya Rojnameya me ya xwebûnê, biecîbînin û parve bikin. Heta hefteyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.